Diyarda koçberiyê di Rojavayê Kurdistanê de bûye tafikek ciwan, kal, zarok, mêr, jin pê ketine. Sûka reş û bazirganê wê germtirîn sûk e. Kelekên mirinê her roj berê xwe didin gerek nû û rewanên nû diyarî mirinê dikin. Nûnerê ciwana di Encumena Niştimaniya Kurdî de Fuad Brahîm vê diyardê li pênc sedema divegerîne. Koçberiya xorta ji Kurdistana Sûriya pênc egerê wê taybet hene. Yek jê istiqrarek siyasî tune ye. A di doyê rewşa ku îro Sûrî tevayî tê de derbas dibe ceng û halan û talankirin û wêrankirin. A di doyê a sisêya Hala iqtîsadî a mizrî îro ku di Kurdistana Sûriya de peyda bûyî, a çarê hêzeke giştî nîne îro di berevaniyê di ber Kurdistana Sûrî de bikê, a pêncê wed'ê siyasiyê ne misteqir. Ev rewşa ku îro xort tê re derbas dibin û penaber dibin serê 95% di stukura siyasatê tevdemê de ku îro tekalî Roj Kurdistana Sûriya birêve dibe. Ciwanek Kurd dibêje ji ber rewşa siyasî ya ne aram her wiha kiryarên PYD'ê yê yeklayen evê diyardê geş dike. Sedemên sereke yê ku dihêle ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji Kurdistana Rojava derkeve gelek sedemên sereke hene. Ji wan sedeman sedemên aborî yê ku dihêle xort derkeve ji ber tinebûna kar di welat de û rewşa siyasî ya duyemîn e ku sedemên duyemîn e rewş û tevlîheviya di navbera refên û sef û refên partiyên me yên siyasî ye ku terefekî ji wan terefên me yên siyasî xwe ferd kiriye ser erdê û tinebûna û terefê dî kiriye û biryarên wê ku derkeve wek tevdemê hevalên me yên tevdemê ku biryarek derêxistiye ku leşkeriya neçar ya ku dihêle ciwanên Rojavayê Kurdistanê ji Rojava baz bide. Berûva jî evê dîtinê ciwanek din dibêje ji ber en kesê xwedî li piştgêrê xwe nederketiye, bûye egerek sereke di xurtkirina evê diyardê de. Bara bêhtir ew ciwanê ku koçber dibin an derbider dibin girêdayîne siyasiyên bi Encumena Niştimanî Kurdî ve. Ew jî sedema ku Encumena Niştimanî Kurdî belkî heta niha nikariye bi erkê xwe yê siyasî li ser xakê bileyîze ji ber wê yekê belkî piraniya ciwanên girêdayîn siyasiyên pê ve vedigerin. Ji bilî vê yekê belkî rewşa aloz ya Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî em bêjin devera me devera Dêrikê rewşa aloz ya jiyanê û xizmetguzariyên kêm ew ên kêm belkî ev jî sedemeke jê re. Sedemê koçberiyê çi bin niştîman netew gerewa wê didin. Gelek şaristan netew hebûn lê xwedî li welatê xwe nederketin û manin nav tenê di dîrokê de. Gelo yê gazinc ji wa tê kirin karin li xwe vegerin yan ew bi xwe jî xizmeta valekirina Kurdistanê dikin? Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.